Dembaş bînerên berêz, xoşhalîn careka dî me û hewe ji van nîbû ve ji bo pêşkêşkirina xeleke kanî ji bernamê hewe bi zelalî. Bînerên berêz, xeleka vê carê ya bernamê zelalî dê bi mêvandariya mamosta Zor Hêja û çalakvan di biyavê jinan de Jiyan Yasîn Nêrweyî hête pêşkêşkirin. Di xeleka vê carê de em dê behsê çi keyn bînerên berêz? Em dê li destpêkê behsê hindê keyn mirov li xwe dest pê biket baştir e, berê rexnê li hindekî dî bigire. Em dê bêjîn erê ew civakê di heta aha vê gavê jî bernama çêdikin ser mafê jinê û pêşveçûna jinê, ew civakê di kîş dereca pêşkeftinê de ne. Boçî wel me hatiye heta vê gavê jî em bêjîn jin pêşkeftiye yan jin maye cihê xwe de yan mafê wê ev e yan mafê wê ew ê diye. Jin boçî li civakê me dawa mafê xwe diket? Em dibêjîn kê mafê jinê xariye? Ew kî hin curetê didete xwe mafê jinê pêşêl ket? Paşan em dê behsê hindê jî keyn ka jinê bi xwe çend hewl dane heker tiştek mafê wî bîtin bi zanîn wî tiştî bi dest ve bînîtin. Hejmareka diya pisyarên wekî vana di rêz in dê digel mamosta berêz hêne giftûgo kirin, kerema xwe heker hîn bînerên me bin. Mamosta zor bi xêr hatî ser sera serçava. Zor spas. Zor spas. Ez dê li vê pisyarê dest pê kem wekî ku min gotî em dest pêkê rexnê li xwe bigirîn çêtir e berî em li hindekê dî yan em bijîn em li hikûmetekê bigirîn û mezin bibîn. Em hêjta wê bernama çêdikeyn ser jin û û pêşveçûna jinê û û têgihiştina jinê bo jiyanê û bo civakî, têgihiştina jinê bo hindê ka dê çawa di nav zelamî de jin bî. Ev civakê wekî me ku heta vê gavê bernamica çêdikin û xelkî mêvan dikin û wisa gengeşê ser dikin, tu kîja rêza têgihiştinê bo we danî? Em gelek têgihiştine, em gelek geştîne astekê bilind yan hêjta em em bêjîn bi destpêka dayîne? Belê, li destpêkê spas bû di vê derfetê û rêz û silav bû bînerên bernameyê bi zelalî. Helbete eger em destpêkê pênaseyekê bideyne peyva tundûtîjî ew em di vî bernameyê de behs keyn. Tundûtîjî her kiryareke ku bîte egerê eziyetdana mirovî ji layê derûnî yan jî cesteyî tête hejmartin tundûtîjî. Ev ca ser esasê ayînî bît yan jî yê regezî yan jî yê pêstî yan jî yê ayînî û heta dimayê. Tundûtîjî yan jî mafxwarina jinê êke ji wan cûrê tundûtîjiyê ew ê li dirêjahiya mêjûyê hey û neşiyaye çawa bêjim bihête çareserkirin. Belê pa radeyê wê astê wê li civakekê bo civakekê diya ferq e. Bo nimûne di civakê kurdewarî de rast e tundûtîjiya hey, mafxwariniya hey ya jinê jî ya zelamê jî. Belê eger tu berawird dikey gel bo nimûne Gundekê li Misrê ku rêja nexwîndewariya 100% bîtin, helbete dê ew baştir bîtin. Eger tu 2021 ê. Bes bibûre qewsekê yanî eve jî ne berawird ye. Yanî em be em xwe berawird dikin gel êkê wekî cenabê te gotî gundeke li kîra dinyayê ku hêjta her tiştek negeştiye rastî vê di heqê mirov vê di pêş kevê dixwe ez xwe berawird nakem gel wî. Em ê gelek tiştê dîtîne nava civakê xwe de. Boçî ez xwe berawird nakem di gel welatekî gelek pêşkeftî me. Belê, di nûke xwe wê jî berawird dikeyn. Mebesta min jê ku rêjeya tundûtîjiyê li cihekê bo di cihekê dî tête veguhestin. Nûke min civakê kurdî de dê me gulê bîtin belkî her çend roja carekê jinek ya tête kuştin ser Dibêjin li jêr navê şerefê bes eger tu berê xwe bide tête kuştin, neçarî bi xwekuştinê tête kirin û xwe dikujîtin û gelekî navê dê. Eger tu berê xwe bide welatekî wekî Elmanya ku serokwezîrana wê jin e pêşkeftîtirîn welatê dinyayê ye û gelek welatê dî ew ê jin rêberayetiya wan a dikin. Welatê gelekî pêşkeftî ne ev dimîn te astê mafxwarina jinê di wî civakî de. Ya ciyawaz e cihekê bo cihekê. Civakê kurdiyê me civakeke kultur û dabûnerîta rolekê gelekê berçavê hey di vê mafxwarinê de. Kêm cara jî me gul peyva ayîn dibîtin di vê pirsê de. Çunkî pitirî dabûnerît in. Bo nimûne cihekê eger jinek bihête kuştin, kiçek bihête kuştin, Jêr navê Şerefê dibêjîn, malbata wê dibêjinê ev ev xeletiya kirî û şerm e, nabêjinê guneh e. Helbete guneh mustalihê ayînî ye û şerm jî eşaîrî ye, yê civakî ye, yê sîstemê. Ew ber ayînî nakujin tu dibêjî? Nexêr. Ber şerma xelkî dikujin? Ber şerma xelkî dikujin. Û dibîte di ayînî jî de nehête kuştin? Belê di ayînî de belkî nehête kuştin. Belê. Çimku gelek heke em dîf ayînî biçîn û fermûdên pêxemberî silav li ser bin yanî her çend em ne melayî ne bes Bît neyête kuştin jinit ayînê îslamê de. Ev cat komalgehêt eşayîr de, komalgehêt zalam salar de, ew komalgehêt wekî ka çawa mirovî kêlgehek hebîtin, mezreek te hebîtin te vê çi bixwe lê biçînî pitata, bacana, birincî çi tiştê te divê biçînît. Ev komalgehe jî wisa sere deriyê gel jinê diket. Yanî wisa dibînî tema jin mulkeke wî çawa divêtin divêtin dîf selîqa wî şûl ketin. Gelek cara civakê me de dîtina min ez bijmê pêşkeftina komelatî û ya teknolojiyayê ne li astekê bû. Pêkdadan çêdibît. Civakeke eşyayîr, teknolojiya bihte di nav de, dinyayeka kanalet ragihandinê bihte nav de, dinyayeka bernama bihte nav de. Helbete demê te dramayeka tirkî îna di mala xwe ve di mişkîla tirkî jî hête di mala te de. Divêtin tu yanî xwe yê amade bî bi wan kêşa. Bes divêtin tu yan jî her kesekê bîtin, divêtin eqlê hindê hebîtin tu bizanî dê çawa serederiyê li gel vê kêşê ketin. Çi bû jinî çi bû zalamî. Çi cara kuştin rêge çare nebûye. Her kêşeya bi zimanî tête çêkirin, bi zimanî çi dibihête helkirin jî. Civakê me civakekê gelekê bîrteng e. Bi rastî yanî hem jin jî hem zalam yanî gele cara jin bi xwe jî ya bûye egerê eziyetdana jineka dî. Ne bi tenê zalam bi tenê. Em dihîne ser wê bes ez lê zor me ve pisyara xwe yanî heta vê gavê em gengeşê dikeyn ser hindê aye ka çi bo jinê baş e çi bo xirab e yanî em ê di kîş demê pêşkeftinê dayne an ya an qîtarê em hêlayne. Ez bijim qîtarê em ê têne. Rastî civakê me ji layê bînayeta ji layê kar û bar û hewê xwe gelekê pêşkeftî. Ema wek eqlê rêvebirinê ji hikûmetê bigire heta digihîte biçiktirîn ewa pêkhateya komalgehî ku xêzan e, xêzanet ne çawa bêjim bi eqil serederiyê digel perwerdeya takî nakin. Eger di xêzanê de tak bi diristî nehête perwerdekirin, helbete ew take dê çite kolanê dibe perwerda xeleta xêzanê bete kolanê, dibete qutabxanê, dibete zankoyê. Gelek kesê tên bo nimûne dê bînî mamosta li zankoyê, diktor e, profesor e, belê eger kêşeyeke biçîk di mala wî de hebe neşit serederiyê gel bike. Çunkî perwerda wî eslan ya dirist nîne. Merc nîne xudanê qat û rîbat bît û belê. Merc nîne xudan qat û rîbat bît û profesor bît û diktor bîtin û bizanî serederiyê gel xêzana xwe biketin. Çêdibîtin jî kirêkarek gelek baştir û bi eqil berfirehtir Bişêt serederiya. Gel kêşeyeka mezin a xêzanî biket. Belê belê. Yanî ew hîç wextekê ya ew ê dînî ne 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 qiyas e ku em bêjînê madem me zanko heye, madem me doktor û profesor û ew hene. Ne bilekis sal bo salê derçûnê qutabiyan e bes pa sal bo salê jî rêja kuştinê zêdetir e. Sal bo salê rêja pêşêlkariya dijî mafê mirovî bi giştî û yê jinê bi taybetî, yê zarokî, yê dan emra Zîyatir e bo çimkî me xwendineka hey ya bê merîfet. Merîfet wextê digel perwerdê nebîtin dê em mecbûr bîn heta deh salê dijî heta zemenekê dijî babetê me her babetê tundûtîjiyê bin, babetê mafxwarinê bin. Eger civakê bi van tişta ve mijîl bîtin hemî rojê êkî li vêrê hate kuştin, êkî li wêrê he hate kuştin kîrê dê mecalê pêşkeftinê hebît. Eger xêzanê de ajawe hebît, xêzanê de mafxwarin hebît, xêzanê de bîrtengî hebît, kî de ew zaroke dişit me jî xwe de te şûlî û karekê çawa bêjin karekê nimûne yan jî karekê nî pêşkêş ketin bo nimûne wekî ewa li yabanê çêdibît. Nefsî eql e, bes jîngeh ya ferq e. Zor giring e. Cenabê te behsê hindê kir, ez peyvekê re hema tu wisa ser re çê ku hikûmet jî hokar e bo xirab serederîkirinê digel jinê. Pisyar ew e, ma hikûmet dibêjîtin jinekê bikuje sera şerefê yan dibêjîtin bo jinê nîne bigihîte vî pila zanist û zanînê yan dibêjîtin bo jinê nîne bigihîte vî postê hikûmî yan hizb dibêjîtin bo jinê nîne tu bigihîye vî astê bilindê pêşveçûnê di nava hizba xwe de? Belê hikûmet dibêjît. Hikûmet çawa dibêjît? Kî hikûmet e? Hizb hikûmet in. Hizb ew hizb e Eslan pitiriya wana her bawerî bi qeziya jinê nîne. Pitiriya wan a jin. Hizb Kurdistanê heye ku bawerî bi jinê û qeziya jinê nebî? Tu çê bêjî heye hizb heye bawerî bi qeziya jinê hebît? Giring e. Yanî ez pisyarê berê bojî kem ve. Eger êk bît kêmî. Hizbê siyasiyêt me çi barî bi qeziya jinê nîne. Girove ser wê çendê sehkê bi kûtayê heta bişin jinekê dua postekê bidenê ew jî ew jine bi tenê dê çîte wêrê de bibêjinê jinekê ev posteyê wergirtî û me kûta cêbecê kirî ew jî ne bi xêra xwe biryar in. Yanî bepê biryara 1325 ya Meclisil Emin ya Neteweyê Girtî mecbûr in jin beşdarî prosa siyasî bin. El Iraqê xire û li Herêma Kurdistanê jî. Bo nimûne heta berî maweyeke li me heşt rêveberiyê di giştî çend li Dihokê hene çend ji wan rêveberiyê di giştî jin bûn. Yanî ev e wextê beşdariyê pê neket xwe ev e hikûmet e. Şilayê kuştinê kengî hikûmet pal dere bû vî. Wextê êk zalamek hevjîna xwe dikujît, kiça xwe dikujît, xwîşka xwe dikujîtin û bi silha silhê dikin yan jî li destê yasaya re çîtin ev e piştevaniyê hikûmet diket. Divêt yasa serwer bît. Divêt yasa rolê xwe bibînît. Wextê êkê xîşik kuşt, jin kuşt, kiça xwe kuşt û navê şerefê û gelek serbilind jê çite nav bazarê û çayxana çayê vexotin û çeqreq dumînê ketin û xîşika xwe kuştî sera şerefê. Zor baş. Bes tiştekî di jî di vê rê hey. Jinê xwe bi tiştekî dî vegirtî ew jî rêkxiraw in yanî senter û rêkxirawiyet hatiye danan bo berevanî kirin li jinê û dakokî kirin li mafê jinê û baş e madem ev hinde rêkxiraw hebin û madem hinde senter hebin û madem hîn jî yanî jin jî wisa ya zîrek e û va tişta hîn çê dike pa kê mafê wê xwariye? Hîn rexekî dî jî rotidê seh ke rêkxirawên ew ê dakokî kirin li mafê zalama e rêjeya derkevî salê Gelek zelam jî yê hatîne em bêjîn mafê wî hatiye xwiriş layê jina wî ve yê hatiye eşkencedan yê hatiye derêxistin heta yê hatiye birsîkirin yanî yê di mal ve hatiye birsîkirin zelamê di mal ve hatiye birsîkirin wekû hîsarekê dane ser yan wekû tundûtîjiyeka bêjîn ya nefsî ya digel hatiye kirin. Ev pisyar li vêrê ew bû ya min ewilî got yanî madem ev hinde rêkxiraw hene û hinde senter hene baş e jinê pa çi divêtin? Ev rêya berze bû ev jin. Belê, ev rêkxirawa bi xwe yê di hizban e. Yê di bin desthilatê hizba be. Hikûmetê çê diket hizbe, jina gihînte posta hizbe, jin Kurdistanî waqieke ewilî hizb e, paşî hikûmet e. Hizba birawe û tevê te nevêt ew e. Hizbe va rêkxirawa çê dike, hizbe va sentera hemiya çê diket, hizbe va jina jî gihînte em bêjîn kopî diket serê xistinê. Wextê hizbê bi xwe qenaet bi jinê nebît eslan dêr ew rêkxirawa ew çêtiye dê çiket bû jinê. Bila her rêkxiraw hebît, bila her ser heyvê bûdceyekê werbigirît. Pabûçî jin evî tiştî qebîl ket hebûna rêkxirawa bi hemî fexr û şanazî jî ya di wa rêkxirawa de. Weye. Ew jî xaleka lewaz e. Bawer jî nake dê dê şerî jî sera ket heta digihîte pil û postekê di nava wa rêkxirawa de. Rast e. Ew xalet lewaz in. Û ez nedibêjim bi mitleq ew rêkxirawa hemî xirab in. Û ez nabêjim jî hemî baş in. Û gelek çawa bêjime te xelet têgihiştin çêdibît bo jinê jî bo zalamê jî derbareyê maf û erkêt wan. Jin hosa tê digehît yan jî bo nimûne belkî nûke gelek bîner jî wisa bizanin. Wextê em behsê azadiya jinê dikeyn, wextê em behsê mafê jinê dikeyn nûke ez dê bi xwe bêjim şexsî jiyan wextê ez behsê mafê jinê dikem ez behsê mafê biryardana siyasî dikem, gihiştin pila postê siyasî. Gelek xelkê hey gelek xelet vî babetî tê digehin. Zalam jî her wasa. Zalam jî hey heta nîva şevê yê li qumarxana, xanî û mal û milk û hem yê li qumarê jî didet ku eve ne mafê wî ye. Bes eger sibehê biçîktirîn xeletî li kiça xwe, hevjîna xwe, xîşka xwe bibînîtin dê gelek bi şanazî ve bişte vî tiştî qebîl nakem û dê treq telqekê lê de têkujî. Vê ca eger madde yasayê girt girt eger negirt jî û Kabra bazirgan e û dewlemend e û gelek nimûne di vî vî şêwe yê teng di vî bajêrî de. Eger ne yanî bînerê me jî wê dizanin baş ev baja bajêre çi tijî bûyne van qumarxana. Pa kê diçîte qumarxana hekî ne heke ne ew hemî zalan bin ew ê dixelet maf û erkê dixwe gihiştîn. Ber hindê çêna bîtin pitirî ew çawa bêjin bingeh yan jî bingehê vê vî babetê em ser behs dikin xêzan e ku pêk têtin jin û zalama. Eger babê bi xwe kontrol ser xêzana xwe nebe çunkî ev e rastiyeke haşahelnegir em komelgehekê babsalar în. Em komelgehekîn ku bab yê berpirs e li perwerda xêzanê. Eger bab heta spêdê li qumarxana bît bi serxweşî bihte mal, hay ji xêzana xwe nebîtin, helbete dê şîraza komelgehê têk çîtin. Çunkî wextê kiç û kurêt xwe baş perwerde neke di ser binemayekê însanî, ez û tu xişk û biray ne, maf û erkêt me eve ne, em çawa bêjin divêtin dergeh bû me her du kayê vekirî bît em gehîne armancêt xwe, ev ca çi ji layê akademî ye, aborî ye, xwendin e û heta dimayê. Nexêr eger tenê kesekê wisa kêşe kir sibehê dê axayek bû min hêtin dê kêşê hel ketin bi navê sulha eşaîrî û bira eve ser mesela şerefê ya kuştî û hema bila bişe mal bixwe. Baş e vê mesela şerefê ev jina ser hatiye kuştin gel kê? Pa ka lehenê beramber? Ma çêdibît hema bes jina bikujin û zalamêrê bin? Çênabîtin. Çunkî eger ku ev zalame vê kiryarê dubare kete be jî. Dê dubare ket jî. Êka dijî di rêka wî de Dê dubare ket jî nimûne jî zor in û hemî jî dizanin. Zor giring e. Ez pisyar ew e yanî eve çend sal e hukimraniya kurdî hey em ê bêjîn bila sîh sal bîtin ku em xwe hukmê li xwe dikîn û me hukmetek hey û me parlemanek û hemî tişt me hey. Hemî gazindê dikin ku lawazî gelek zor in. Taybet jin ku çi nehatiye kirin yan gelek kêm hatiye kirin û mafê me nehatiye dan. Baş e. Tu dişêyî bêjî ka dê deh salê dijî bi denev jina, bila jin serperiştiyê bikin, bila jin serkirdayetî bikin, bila jin hikûmetê birêve bin, bila jin parlemanî birêve bin, bila jin serokatiya herêmê birêve bin, ka de em wê tecrîbê bînin û bila ew jine di nefsî wa hizba jî de bin ew ê vê gavê hizbên êkê û duwê û sê. Bila zalam xwe biden rexî biden ev jina. Çawa kota bo jin bo zalam bo jina heye bila ew kotayê jî bo jina bî. Yanî tecrîbe ye bo ne. Tu şêy we bijî û tu bêjî em dê serkevîn, jin dê serkevin. Jin dê serkevin. Her wextê jina xwedan şiyan postekê wasa werbigrîtin dê gelek bi serkeftiyane wî postî birêvebetin. Û helbete çawa bêjim nûkedîf xita wetenî ya Iraqê xita duwê ya li ser qerara 1325 yê ti mecbûr in ku hikûmet û hezba neçar ken ew nizbeya danayî bo jina divêt ew nizbe bihête çawa bêjin cêbecêkirin. Çunkî nûke hemî welat Xas Iraq ku li destpêka danana xwe heta berî 2003 jî hikmeke eskerî bû. Kêmtir beşdariya jina di siyasetê de hebû li Iraqê. Berhindê nûke bû nimûne çawa bêjin di hemî şera de jin berî hemiya qurbaniyê didet. Vêca ji berhindê gelek ya fere ku jin beşdarî siyaset bîtin, jin beşdarî çêkirina biryara siyasî bîtin. Çimkî jin dê pitir Rolê jinê berçav gêrî, pitir mianatê di jinê tê digehîtin. Boçî rêkxiraka terorîstiya wekî DAIŞ bihêtin kiçêt me birevînît? Piyêt bisurman û êzidiya ve. Çikî civakeke bes bi çavê şerefê berê xwe daye jinê. Zelam ne. Rast e ew zalame jî di singê şerî bû, pêşmerge bû, yê şehîd bû û yanî mastirîn pila qurbanîdanê ye. Axiftin ser wê nehête kirin. Bes kî bû piştî wî pêşmergeyî, piştî wî şehîdî? Çavdêriya wê xêzanê kirî. Her ne jin bû ev ev. Xeteke em çîne wa xala bî civakê me hemîşa hidê hindê jinê pitir qurbanî jî dabît. Çinku hem dilê jinê digel wî zalamî ew ê ku cenabê te behs lê kirî û di heman dem de komeka diya zarok û rêvebirina malê jî û jin rêveber bûwe yanî di wa serdema de û heta vê gavê yanî înkara vê tiştê nayête kirin eve giringtir jî bûye dibîtin wî rolî yê zalamî gerayî. Belê. Zor giring e. Em dê behsê sed bibûre. Em gelek cara behsê hindê dikin ku xedir li jinê tê de kirin. Baş e pisyar li vêrî ew e zalam çi tişt e heta xedirê li jinê bike? Ma xwe kes li kewkebekê dî nayêt. Here di nav malê jî de hemî dibişte te em gelek di gelêk mirtahîn û em bê belayî ne û em me çi mişkîleyî ne. Bes were sehke pişt perdê dê jin bes gazin dê li hindê ket ku zalam qedirê min ket. Ez pisyar ew e zalam çi tişt e heta bişêtin wê qedirê biketin. Zalam desthilat e. Ji bilî desthilat e yanî ji bilî ku desthilat e yanî tiştekî çawa ye tişteke li kewkebekê dî hatiye şiyaye çawa wê qedirê jinê biket axir ew zikê ew zalam derkeftî ew jine jiya lê derkeftî em xwîşk û birayê dê kin ma xwe geleka lêk dûr nîne. Min jî xwişkê te yî, te jî birayê te yî û êdî û heta dî maye. Çi tişt e? Kak Bilbil, wextê ez desthilat bim, wextê kultur û dabûnerî li pişta min bin, ez jî lê zilmê kem. Zalam ser wî esasê zilmê diket. Çimkî gelek cara dê eger nakokî di navbera du hevjîna de çêbibin, gelek cara dê bêjin malbata kiçê bêjinê ew ya te ye û tu bi xwe teedîb ke. Destelatî didene. Destelata komelayetî ya dabûnerîta gelek qewîtir e ji ya yasayê. Tu dibînî ka çawa di ser kuştina mirovekê silha eşaîrî berî dadgehê pê dihesît. Eslan dadgeh axir tişte pê bihesît. Silha eşaîrî, dabûnerît. Wextê li piştê bin, zelam jî piştgermê wê ye. Wextê gelek cara helbet ez pitir rolê xirab deme keltûr û dabûnerît û eşîreta kêmtir ez behsê ayînî dikem. Çunkî rastî jî rolê ayînî kêmtir e. Bes wextê kabrayek nizanît berê qîblê li kî ve dê çar jina heqê xwe dizanîtin dibiştê çunkî. Ser mînberê derkevî dibêjî te te heke tu qebîl nekeyî zelamê te jinekê li ser te bînît tu gunehkar î Rebbil Alemîn te tawana kirî Rebbil Alemîn li te razî na. Belê yanî ev e ser çi esas. Heker yê tu wisa bêne sizadan. Ez çawa bijime te? Ez behsê sizayê wî nakim. Heqet min gava dî wisa dît li mamostayekî ayînî ev peyame hebû dibêjîtin her jina razî nebît ku zelamê wê jineka dî yan du yan sê yan çar bikete çar bînît ew tawanbar e heta roja qiyametê. Belê. Kak Bilbil tiştekî heye ez neşim bêjim ew bêhte sizadan. Yanî ew çitin gotara xwe de Behsê wan babeta neketin. Bes eger ew behs ket jî bo çi em dê wî mafî deynê? Çunkî ew çawa bêjin mumesilê ayînekê ye ku ew tişte tê de rêge pêdira we bi eksê. Ez di vêr êk dîfa el ayînî kem yanî ayînî jî mercê danay heta kesanek jê dikete jina duwê wî ya sê wî ya yekê heke dîmayê gotiye te hema êk têra te heye heke em keyne ser berkê wisa hema yê gotiye êk têra te heye. Ev e bi xwe tundutîjî ye. Ev e bi xwe tundutîjî ye. Yanî wextê em têne gehîn esasê zewacê çi ye? Pêkve jiyana du mirov a, jiyana yek û du temam ken. Bes li vêrê esasê zewacê bîne da neviyê xwe bibînîn, bîne da te kur hebin. Eger eger kiç hebin, kur nebin dê bijinê vê jineka dî bûbînin da ewî kur hebin. Yanî wextê hevjîniyê pêk tînin mebesta wan a da neviyê xwe bînin da eyal hebît ne mebesta wan. Belê jinê bîn a bizabit. Jinê bû bînin da aqil bît. Baş e pa çawa jin naqis eql e û jinê bûyî bînin da aqil bît? Çawa? Heger jin ya naqis eqil bît pa çawa we dibêjin? Û çend nimûne di vî bajêrî de hebûne mirovêt. Babê jin bûyîne da aqil bibît. Belê û mirovêt kêrnehatî bûyîne jî. Zor ginas. Belê piştî jin înay, jineka maf û erkêt xwe lêk cuda biketin, jineka. Dibînî yê bedil bûyî. Bêguman yê bedilkirî. Ne ew xwe bedil nebû ew jinê bedilkirî. Yanî di hember eger her taxekê nimûneka wisa hebî çawa ev civake tişê dibêje te jinê tu naqis eqlê. Eslan tu naxwe şûlê te nîne. Tu tu behsê çi dikê şûlê te nîne şûlê te qazana û amanê xwe bişû bêdeng be. Yanî mafê ne tune ew ew perda malê bedil ket. Zor giring e. Ez di vê pisyara dîmayekî geyîme te. Nav Kurdistanê xwe me bajêr û dever hene, me bît heta zarave me yê teymanê Soraniya Badîniya Badînî çend zaravên din yê tê de û Soranî çendê din yê tê de. Tu dibînî ku cihek bo cihekê ferqiyek heye yanî bo rêzgirtinê li bihayê jinê, bo înane pêşa jinê yan bo rêk vekirin bo hew yan rêk lê negirt bît got bîte jinê were kerem ke 40 devera Badînan 40 filan cî 40 filan yanî Ew cudahiya yan ew ferqiya wisa tu dibînî heye cihekî pitir jin ya azad bît û bizanît ka azadiya wê heta kîrê ye? Bi şiklekê giştî qeziya jinê li hemî menteqayê qeziye ye û heta jinek li Dihokê bihête kuştin, Silêmaniyê bihête kuştin, li Germiyan bît ê Şahemiya jî êk e. Yanî eger bêjin li Dihokê rêkê bidene jinê, eger li Hewlêr tanişta wê ve her roj jinek bihête kuştin çi fayde nake. Çunkî Heman êş û azar in, heman milet e û heman xem e. Û heman şermizarî ye jî bo hikûmetê. Riyê derve jî û riyê navxwe jî. Ema ez dibînim pîçekê komelgehê me tuxtir e ji babetê komelayetî û dabûnerî de. Piçekê tuxtir e ji ber hindek. Komelgehê Badînan yanî Komelgehê Badînan belê piçekê komelgeheke çawa bêjin sîstemê babsalarî tuxtir e tê de, kultur û dabûnerî tuxtir in tê de, rolê axayekê pitir e ji yê Dadwerekê ev e rastî ye. Em hemî jî dizanîn. Ji ber hindê heta radeyekê hem berbest bû jinê zîrek çêdibîtin hem jî rewşa azadiyê jî helbete çi car em behsê baralayiyê nakeyn azadî me bi gehiştina hemî mafêt xwe yê rewa ye. Mafêt rewa çi bû jinê çi bû zalamê çunkî gelek zalam jê mafxorawin û qurbanî ne. Ew zalame jî ew ê kuştinê diket heger hindî jinê qurbanî nebît kêmtir her nîne. Zor. Te behsê hindê kir ku jin û pêşkeftin ez de vê jî bigehînim. Yanî jina digehî te. Radeyekê, em bijîn postekê îdarî ya digihîte mensibekê ya digihîte fikreka pêşkeftî tu nabînî ew bi xwe jî ya dirawestît. Yanî me gelek jin hene heqîqet yê digeştine pileka baş ya îdaredana miletî, dewayîrekê heta dîmayê rêjeyeka baş a zanistî ya li dev heyî dibînî ew bi xwe dê rawestîte li wêrê. Bi her heceteka bît dê biştî ez heta vêrê diçim. Hin curet nedaye xwe. Axir jinê bi xwe jî bîtin bi xwe kêşeyê çêkirî. Helbete gelek cara ew nimûne em hemî dibînî bi şiklî çêdibîtin. Belê pa çawa bêjin zûr cara zivrê te ve bû jîngeha ew kesetê de dijît. Belkî ew bi xwe hewlê bide tim gehîte pileka ser de te belkî eger hîviya jî jê bikin bêjinê were vî postî werbigire neşêt werbigirîtin çunkî ya hatiye tirsandin yan derfeta hindê nîne yan tu hesaba hindê bike her jineka postekê hikûmî jî rêve bibet Çi postê giring jî destê wê de bêt wextê ew tiştek mala xwe de dayke. Ew a rêveberina wê wê malê hemiyê jî diketin. Yanî ew xale jê ten gelek cara ku dibîte rêgir bû jinekê bişêt postekê werbigirîtin sererayê hindê ku geleka pişiyane jî gele cara milmilane a zalama bi xwe jî nagehît nahêlîtin ew jine bigehîte wî postê wê divêtin. Bes dîtina min bi xwe beşdar nûke ez dê xwe bêjim jiyan eger beşdariya min di postekê biryardana min bi xwe nebît çi cara ez wernagirim. Eger ez wer bigirim da çim tew cîhatê di zalamekê serdest gehînim bêjimê ev e rast e ev e çep e ez çi cara wî wernagirim û ez eslan jî çi cara naberê xwe deme wan posta wekî çawa bêjin heqê jina bin. Nexêr ew heqê zalam e bes jineka çûye wêrê bi wan pir ketin baregayekê hizbî ye yê mikyajkirî ye da kûtayekê cêbecê biket yan jî da ev leanê divê hizbê ev zalame li derve riyê dinyayê de bêjinê hê me jineka hey Seroka filan dezgehî ye, seroka filan rêveber. Tenê bo diyarkirinê ye. Yanî gelek gelek nimûneyê tên bo nimûne jinek li parlemanî de di deng de te yasa fira jiniyê. Ew bi xwe jin e. Ew bi xwe qebîl naketin jinek bi ser wê de bihêt. Bes çunkî hizbaya tewcîh kirî deng de tê, di dengê xwe de tê. Vêca eger beşdariya min pîş şêweyê bîtin ez wê beşdariyê qebîl nakem û nabî cî kes qebîl ket û heke nehatba qebîlkirin jî rewş jî bi vî şêweyê nedibû. Zor giring e. Jiyan Xan, zor zor spas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Babet gelekî dirêj e bi xelekeyekî xilas nabît lê hindî me jî bişêt em jî dê gengeşê ser kîn. Zor spas. Bînerên me rêz, zor zor spas bo we ku hîn bînerên me bûn heta vî demî di xelekên bihên de me û hewe ji van e. Jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.